Gelî bira, Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, ev hedîse mizgîniye bû dayik û xişka. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Rahimallahu imra'atan qamet min el-leyl fasallat ve ayqadat zawcaha fe in ebet nadahat fi wecihi el-ma'a. Dibêje Xwedê Teala rehmê bi wê jînkê bibetin. Guhê xwe bidine min dayik û xişkit min. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Xwedê Teala rehmê bi wê jinkê bibet û dua pêxemberî ya qebîl e xilas. Dua pêxemberî wekî dua melaketa ya qebîl bû xilas. Pêxember aleyhissalat vesselam dibêje, Xwedê rehmê bi wê jinkê bibet, ew jinka nîva şevê rat biteve, qesta şemilkê diket û taetê Rebbê xwe diket û ka çend Xwedê Teala bû nivêsa hin taetê Xwedê diket. Û piştîngê rabit gazî zelamê xwe diket camêro, rabe nivêjit xwe bike tu çi dikey tu nivistî camêro, rabe taetê xaliqê xwe bike û dilê zelamê xwe dibete taetî û fedlê û ecrê qiyam û lêl bo zelamê xwe dibêjit. Fe în ebed zewceha heger zelamê qebîl nekir ez ê xew giran im min neneşêm bila rabit du çipkit avê Çipkit avê li ser û çavê zelamê xwe biket ku zelamê xwe îşar kite taetî. Ne çipkit avê ku zelamê xwe adiz biket ne. Înnema çipkit berî îtîfaq bin, berî bi êk û du tê bigehin, berî muhebbet beyna wan peyda bit. Du çipka li nav çavê zelamê xwe biket û zelamê xwe îşar kite taet û îbadetî. Ez bi Xwedê keme her çînkeka we biket Rebbil Alemîn di dergehê beheştê bo veket û di rehmê pê bet. Çîkî Pêxemberî aleyhisselatû wesselam Ev mizgîn ye û ev hedîse bi van dayik û xwişkayê digotin. Ez dua ji Xwedê dikim Xwedê Teala dayik û xwişkit me wekî wan jî kalê biket ew jî kir pêxemberî aleyhissalatu vesselam dua rehmê bigotî. Amîn ya Rabbil Alemin.